Temaşevanên hêja em ê li ser babeta projeyasaya Sîzer bêhtir rawestin. Ez ê vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Welîd Hac Ebdilqadir nivîskar gotobêj bikim. Birêz hevdema te baş be. Di destpêkê de ez dixwazim şiroveya te li ser projeyasaya Sîzer bizanibim. Gelo Amerîka di sepandina projeyasaya Sîzer ji bo rûxandina rejîma Esed wê bi ser keve ya na? Di baweriya min de gelek bingeh hatine avêtin berî ku ev ew projeya Sîzer bê meydanê. Lê ew bingeh jî bêhtir me dît ew eqobatên berî yê ku hatîn bi kar anîn dijî rejîmê. Lê bi rastî ev Sîzer di wextekî de hat ku Hem yanî heta ku mirov dikare bibêje di hundir wê rejîmê xwe de jî gelek tişt hatin meydanê. Mirov dikare girê bide weke gavên pêşbîn ji bo Sîzerê bîn an na weke têkilheviya di mabeyna serokê rejîmê û mirovê wî Ramî Mexlûf de an heta ew grûpa herî dewlemendên piştî 2011 ê ê ku li Sûriye de çêbûyîn. Fe di baweriya min de Emerîka ku bixwesta yanî bixwaze ku rejîmê biherifîne gelek babet berî Sîzer jê hebîn lê bêhtir di baweriya min de dika dixwaze weke nimûnekê an weke guhbadanekî bi kurdiya me ya gelêrî ji gelek hêzên tunda re jî di hundir wê Sûriye de ew cihên hê ku Mayîn destê weke ku em bêjin heger ji Idlibê bê an van ciyê dîtir bê. Amerîka ev gava serekî ya ku avêtî di projeya Sozer, Sîzer de an di qanûna Sîzer de tişta ku mirov pê dihesê ku dixwaze hinekî bilivîne di hundirê Sûriye de cardî ew derketinên an xwepêşandinên aştî weke ê ku hinekî rastî rola xwe li Siwêde û li cihnê dî heta di hundirê Şamê de û li Hemayê û wirde wirde mirov dikarê bêje mumkin e carekê vegere pêka 2011 ê lê wê demekî rejîmê heta ku Emerîka ji sizayê xwe yê yekane weke Emerîka herê sizayek cîhanî weke dewletê Ewropî jî bi xwe re bibe an pêrgekî bavêje herê babet benda ew madda 91 ya UNê heta ku xwe bigihîne benda 70 ku bikare yanî bi rengekî xurtî rejîm Yanî li gorî nerîna te piştî cîbicîkirina birêz yanî li gorî nerîna te piştî cîbicîkirina projeyasaya Sîzer êdî xelkên ku li jêr navçeyên di bin kontrola rejîma Esed de wê dest bi şoreşeke nû bikin li dijî rejîma Esed? Hêvî bêhtir ew e û bi rastî li vandina Amerîka jî ku ji derve şopandina wê ji hundir wê Sûriye re Mirov dibîne cihên hebîn weke bi kurmancî mirov bêje razayî yanî weke Swêd de meselen îro bûye simbolek çimkî di 2011 ê de dema ku Sûriye tev dikeliya Swêde û birayên me yê Durzî karîn bi rengekî ji rengan xwe hinekî dûr bikin ji cureya Sûrî, şoreşa Sûrî ango çi navê ku mirov lê bike. Lê bi rastî ew kesên ku mayîn radayîn, ew kesên ku newestayîn, ew kesên ku gelekî îziyet û girtin û weke dibêjî şerê çekdarî di hundirê wan de çênebûyîn, ila halatin tare weke yanî Siwêde dibê nimûne gelekî serekî îro derseke nehe ji gelê Sûrî tevî re. Ew ê bo Emerîkayê bixwaze bi xurtî bi rengek yanî rejîmê bikişîne warê ku tişta ku Emerîka an dewletên cîhanê an UN jê dixwaze bi kar bîne û herbet jî em tev jî dizanin û serokê rejîmê bi xwe jî dizane ku ew çi gavê bavêje ew gavê bismark bê tabûta rejîma wî de. Fe ji ber welê yanî di baweriya min de wê Amerîka gelekî wê fişara xurtî wê neke li ser rejîmê lê no hetî heta weke vê vî wextê jî di bîr û baweriya min de Amerîka û çi kesê ku îro destê wî an têkiliya wî di cureya Sûrî de heyî hîn negihane wê biryara resen ku wê bedîlik ji rejîm re hebe ku Sûriye ji vê fewda xwe. û ji vê kuştin û xwînrijiya xwe neçê babetek herî xelaqan herî bêhtir yanî fewdek herî xelaqtir. Fe ji wê yanî bêhtir di baweriya min de wê mecalê bidin ku deng yanî ca şoreş berê xwe bidê şoreşa bivê navê şoreşa birçîbînê ji berî azadiyê. Baş e birêz yanî eger em bên ji dema ku projeyasaya Sîzer ketî warê cîbicîkirinê de li dijî rejîma Esed û alîgirên wê ji wê demê ve çarşema borî heta niha tiştê ku serê serokê rejîma Sûriyê kiriye bi tenê seredana eniyên şer kiriye bi tenê behsa radestkirina terman kiriye daxwaz ji xelkê gundekî bi ser parêzgeha Dir'a kiriye ku termên zarokên xwe kes û karên xwe werbigirin. Yanî bi nerîna te teserufa ku ha heta çi radeyekê wê karibe rûbirûbûna projeyasaya Sîzar bike? Gor texmîna te. Tu zanî texmîna min zanî ev di roja roj de em tev jî pê dizanin Beşar weke dibêje Beşarê me ye em wî nas dikin. Tim ew di bircekî de ye û gelê Sûrî tev di bircekî de ye. Yanî mesela ku îro piştî meselen Yanî ka ji wa re negotiye ev çiqas ev kesenê hatine kuştin û hîn jî mirov nizanê meselen ka çendê dî kuştî hene. Lê rejîm dizanê xwe rewş weke bêjinga ku mirov danê li ber baranekî mirov nehêlê ew baran bigihe erdê. Tê wê tev hêdî bîne yanî keşif bîne û çi tirî jî bike wê negihê wê babeta ku îro ev ceraimê ku di raporta Sîzer de an tişta ku Sîzer bi kar anî û teslîmî Ewropa kirî û Ewropa xwe neda ber ev ewanê berê guherê Amerîka ewilî li Ewropa bî. Ewropa fitrekî bi kar li ser kir vê talî xwe jê da paş heta çû Amerîka û di Amerîka de jî me teva dizanî ji du sala sê sala ve yê bibê kaxetek siyasî. Ew kaxeta siyasî jê re serokek weke Trump diviya ku Trump di lehzekî de jê re lazim bê lazim bî ev kaxeta hinê bi kar anî. Fe mesela îro rejîm çi bike mesela ku yanî bi rastî jî wedeyê Beşar Esed û rejîma wî gihayê weke ku em kurdî dibêjin rêya çûn û nehatê. Yanî bi nerîna te birêz derencamê qanûna Qeyser di rojin bê de wê çi be wê rejîma Esed were rûxandin? Tu çi texmîn dikî ji derencama? Rejîmê bê rûxandin. Rejîma zanî ez çi texmîn dikim dereca serekî Yek, qîmetê şîraî namîne. Tu bibînî her herêmek li hawîrdorê xwe wê perê yan siyada sûrî namîne. Wê her mesela mumkin e hûl muhafaza Dêrazorê qismê ku ne beşî ku ne destê Qesed de meselen mumkin e alî tenef wan de ew jî dînarê Iraqî tê bîne. Meselen alî me demekê mumkin e. Lêra bînin yanî ma walê nerx de yek û nebûna kêmasiya pera ya di duwê û asî ya kes nîne ku îro yanî sedemek gelek serekî heye ku îro rejîm gelekê hejaye jî rewşa Îranê bi xwe û îflasa nîzama Îranê ya ku îro nikare bi ey çi rengî bê piştgêriyan bi wereqek sûrî weke em bêjin piştgêriya nîzam bike. Roj bi roj no nîzam daye hedekî ji xwe dixwe. Birêz Welîd te behsa Îranê kir û rola Îranê kir. Çi Îran be çi Rûsya be helwêsta wan yek helwêst e. Li dijî projeyasaya Sîzer derketine. Di piştevaniya xwe ji bo rejîma Esed diyar kirin. Di hemû waran de çi warê leşkerî be, warê darayî be, Îran dibêje em ê peywendiyên xwe li gel rejîma Esed bihêztir bikin û tevaya rêkeftinên xwe yên aborî li gel rejîma Esed aktîv bikin. Yanî bi nerîna te bi helwêsta Rûsya û Îran wê çi di hevkêşa qanûna Qeyser de were guhertin? Zanî xwe min ev her du babet niho berê yek bûn bes niho em bêjin nebêjin ji hev cuda bûne. Eger tê bîra te berî salekî ew daniştina sê sîye yanî ya ku dibêje îctîmaa sulasî a ku li Qudsê çêbûyî an li Til Evîvê bibûre mabeynî Rûsya û Amerîka û Îsraîlê di wê û di wê de de hingê biryara biryar berê ku Hêza Îranî di Sûriye de bişkînin, lê di wê berî salekî biryara wa hat guhertin ku Îran ji Sûriye derkeve. Fenhû Îran çiqa bêje rengek ji rengê propagandaya. Ew çi biryar be, çi fişar Îran bike ji hidûdê Îranê û ji van ketaibê Şîa yê Heşd Şe'bî di hidûdê Iraqê de yê ku îro ew di Iraqê de jî têne weke dibêje istihdaf kirin. Mesela wê her çûye û Rûsye jî tê bîra me jî ji belkî bîra te jî ekîd ji çar meha pênc meha ve wextê ku mesela Sîzer ket di warê praktîkê de me dît ku ew kesên li dora Pûtîn ê ku Pûtîn her yekê îqtaek ji îqtîsadî da wan da cemaetê xwe ji tebaxê wî bigire heta ku meselen em bigine kesê wî yê ku di gaz û petrolê de dişixulin. Her yekî ji wan hatin sîra'a ku çêbû neqeba şalîş û tebaxê botên de an tebaxê botin û wîzara sîna'a wîzara petrokîmawiyat de mesela memela fosfatê ev hemî berî çar meha ji azarê û nîsanê de tertîbatin hatin kirin tewsî'a qenata navê çi ye qewaidê deryayî ê Mosko li ser Behra Spî ev tev kirin di îtarek yanî qanûnek a heta bilî Emerîka bi xwe jî ê min xwe guman heye mumkin e Emerîka bi xwe jî weke caîzekê dabîye de ku tesbîta tiştê yanî qizincê xwe yê îkonomî bike li ser xaka Sûrî û ji wê nîkanê ji bo heger tişta bike jî weke weke kevirê aşekî ku bizîvirê bê ku genim tê de hebe. Cecea wê li hemberiya li hemberiyê berî 15 roja bî mehekî bî dawa 3 milyar dolar hikûmeta Rûsî li hikûmeta Şamê kir û guhertina mehamê balyozê xwe di Şamê de dike weke mendûbik Samî tê bîra me mesela Dûlî Sips û Qenat Suwês û wextê ku Brîtanya ew Îngilîz her wizaretek Misrî kesekê xwe danî ji bo warîdatê warîdatê Misrî hinkê bistînê deynê xwe yê ku dayîn ew ê Misrî qizinc bike. Mosko niho teamulê bi Şamê re dike bi vî rengî. Fe mesela xweha min ew çi bikin berxwedanê weke devikiye û bes ne tiştekî dîtir. Baş e birêz yanî dema ku Emerîka yasaya Qeyser li ser rejîma Esed ferz dike bê pejirandin û erêkirina Encûmena Ewlehiya Navdewletî û Netewên Yekgirtî helbet dixwazin nameyekê bigihîne yanî dema ku ne li Encûmena Ewlehiya Navdewletî vezger û ne jî Netewên Yekgirtî muwafeqê jê nastîne ji bo sepandina projeyasaya Sîzer li ser rejîma Esed çi wateyê dide? Tu zanî xwe min ew li wan ve negera Amerîka. Teban ino îro em tev jî pê dizanin dolar mutehekim e bi alemê tevî ve. Teban wextê ku Amerîka biryara xwe bistîne ey ne Mosko ne Îran ne ey tişt ey dewlet wê nekare tu kara bike bi Sûriyê re wê lê nizanê wê berçav be ji cezayên Amerîka re. Lê ev babetê henê Gava di dua pê ve bi îtîbar hatiye girêdan bi ti li ser tiştekî ew tişt irseke di çanda Ewropiya de û heta UN jî li ser wê çandê hatiye avakirin çanda mavê mafê mirov lê no heger em gelê Rojhilata Navî bi van rengê fotografa an sureta an iskence an rengê miriya em gelekî pê welê ne neêşin Lê Ewropa li cem wan tiştekî gelekî giran e. Esed wê mecbûr be di baweriya min de yanî weke pirsa te ya ya dua bû an ya siya bû mesela ku rejîm wê heta çi kar an wê çi bike gelo wê bikare berxwedanê bike an wê xwe sist bike. Ji Amerîka re. Yanî di rêkin li ber Beşar Esed ew bêjê nebêjê yan wê re doxê ji qeraratê duwayê re bike mesela hela siyasî çaresera siyasî ji rewşa Sûriya re û li ser bingehên ku UNê danê wî bêhtir jî ya di du pênc çar yanê no heta pênc şeş heyvan fitrekê demek ya wê zemenî heye wê hingê Amerîka bixwazê ku reng dewlet nêdî jî tê re bibin alîkar ya ku bêhtir wê muteweqeh ku jê re bê alîkar wê Yekîtiya Ewropa bê. Piştî Yekîtiya Ewropa jî car dî demek hebe jê re hingê wê herê di babetê UNê hene yek jê madda 91ê ye. Ew madda 91ê jî wê tesbîta bêhtir yanî icraatnê siyasî û tezîza uqubat û tiştê welê bikin. Heger ew jî kar nanê hingê dikeve bin benda 70 de û benda 70 heta icraa eskerî jî pê re heye. Fe-mesele Emerîka gava wê ya serekî teban Emerîka qanûna wê û quwet tehekkuma wê di iqtisada alemî de bi navê dolar dikare icraat û tehewula tehewulatê bengî tev jî ev hemî bi vê tiştê ve girêdayî ne. Birêz Welîd pirsa min ê dawî em ê li ser rûxandina lîreya Sûrî bikin. Berî ku projeyasaya Sîzer têke warê cîbicîkirinê de nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî giran bû. Yanî tu qîmetek ji lîreya Sûrî ji wereqa Sûrî re nema. Pisporek aborî dibêje, Talal Ebû Xezala dibêje sedema sereke ji rûxandina lîreya Sûrî ne projeyasaya Sîzer e lê amilê nefsî. Bi nerîna te heta çi radeyekê amilê nefsî derûnî dikare aboriya welatekî birûxîne? Gelo ev yek rast e? Xwedê zanê di baweriya min de yanî îhtîrama min jê re teban amilê nefsî mirov nikare ew bike. Mirov nikare ji çi mecalî derxê. Lê mesela lêra Sûrî girêdayî ye, herfandina wê girêdayî ye ne bi mesela amilê nefsî bî qeder ma ku siyada merkezî Siyada silta merkezî hatiye feqdandin û bi nefsil weqt îkonomiya wê bûye îkonomiya yanî îqtîsada herb û îqtîsada herb em tê pê dizanin tim û tim istinzafê dike ji qiwa şîraî ya ku ji wê welatê ku berê çi waridê xwe tevî bêxê di xidma eskerîtariye ew eskerîtariye îmtîsasa qîma şîraî dike jê re nimûne hene, Lîbya li ber çavê me ye, Iraqa Seddam Hisên li ber çavê me heye û Kuwêt fetra ku rejîma Seddam berê xwe dayî Kuwête ku Kuwêt îhtîlal kirî û fetra ewil ya ku Kuwêt îadet tewazin kirî. Fe mesela hala nefsî yanî di baweriya min de yê ku ev Ewa hinê danê ew xwe mumkin e kirkebek nefsî xurt pê re hebê. Berê ewa Sîzir jî em pê dizanin di roja roj de tê bîra min dolar sê wereqe û 60 qurîş habî û heta berî çend sala 45 wereqe bî. Fe mesele ne ku hala nefsî ye dîsan ez takîd dikim cizîyek nefsî wê tê de hebê lê ne weke ew camêrê ku te navê wî gotî bi rastî ew gelek wehm nefsî li cem wî bi xwe heye yanî. Bila weqaya iqtisadî û belê. Belê zor spas ji bo yê mêvanê me Welîd Hac Ebdilqadir nivîskar îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna.